Belê vedigerin babeta forma Moskowê û Koalîsyona Niştîmanî. Endamê koalîsyonê ji Stenbolê Mamoste Selah Derwîş li gel min e. Mamoste Derwîş dem baş. Dem baş. Belê mamoste destpêkê de koalîsyon hêşte rij de li ser biryara xwe got neçê civîna Moskowê. Ew forma got serokê koalîsyonê ye wê û pêşkêşî Wizareta Derve ya Rûsya bikê wê çi sedem tê de bin bo neçûna wan? Wellahî ev mewdû guftûgo tê dibû di koalisyonê de û ême yanî wilo biryar hat stendin ki îtîlaf ne ne bi vê munteda re yî yanî ne bi vê formê re yî. Ne ji bo li Rûsyayê ya ji bo ku Rûsya dawet kiriye na. Hinek xal hebûn em ser sekinîn wek îtîlaf ser sekinîn ke evan yanî bingehek serkeftinê jêr tune yê. Hinek kes dawe kirine bi kesayetî dawe kirine yanî wek şexis dawe kirine. Tenzîmat, rêxistin, partî nehatine dawekirin. A da rok tenê yê ew civat. Ew civat jî ji çar sal ji krîza Sûrî di rokê de çareser nabe bi 20 insana û 22 insana. Belê. Ê çima aliyê dî wê herê yanî aliyê rejîmê her wiha kesayet ne dî jî di nav opozisyonê de di heyet tensîq de gotine em ê herin. Çima hûn jî hûn naçin temaşe nakin ka çi heye çi nîne? Alo deng tune deng. Belê mamoste ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Dengê min digihê tenha? A baş. Belê. Mamoste min pirsyar kir ji ber çi hûn jî win naçin. Yanî aliyê opozisyonê gotiye aliyê rejîmê gotiye em ê herin, em ê nas bikin çi heye çi nîne. Hin kesayet jî di nav heyetê tensîq de gotin em ê herin. Hûn çima naçin? Belê Îtîlafê wilo got, got ême eger em herin em ê li ser mebadiê Cinêv herin yanî em ji sifir di dest pê nakin. Ana ev civat dixwazin ji sifir di dest pê bikin. Ême em di Cinêv de hinek mesail me behs kirine û me guftûgo kirine em dixwazin ji Cinêv û vir de dest pê bikin û îtîmada me jî li ser Mebadiê Cinêfê bin ya na yanî hêviya serkeftinê tê tune yê ji ber wexta ku rejîm ne amade be Belê, mamoste di siyasetê de hemû tişt digorêm hûn nikarê ser tiştekî rijd bimênê demek dirêj çunka berjewendî û hemû tişt tê guhertin. Yanî tê gotin tê gotin ku sînaryoya Yemenê werê pêkanîn li Sûriyê ku Esed herê lê mayîna rejîma wî mumkin e bimênê. Yanî çima ew naçin bo vê armancê? Eger Esed ji pêşiya we çûn dikarin êdî jî biguherin. Gelek gelek îhtîmalat û rê li pêşiya koalîsyonê ne. Belê, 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 belê. Ev îhtîmalek mumkin e tiştekî wilo jî hebe lê wilo çêbû yanî di Îtîlafê di nerînê cuda hebûn. Nerînêk em nerin çêtir e ew bêtir serketin û bû biryar yanî ga em narin û wilo hêvî tê nedîtin mexabin. Gelo koalîsyon xwe ji çara siyasî re dûr dixe êdî û kara xwe dike bo karê leşkerî çunka niha yanî mijarên meşqkirina endamên Artêşa Azad tê guftûgokirin li Siûdiyê û li Tirkiyê û li Emrîkayê? Na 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 ebeden yanî ne wa ye. Bêtir îro em bêtir nêzîkî çareseriya siyasî ne ji ber ku îro Bêtir xelk giyaştine qenaetê ku çareseriya leşkerî pêk nayê, tiştek ji leşkeriyetê pêk nayê û çareserî divê çareseriyek siyasî be û di nama me de ji Mosko re jî me spasiya wê kiriye ku guhdanê bi çareseriya siyasî dike û me gotiye em bi hêvî ne hûn Yanî hûn hûn projeyekî xuya bikin, li ser projeyekî em bên. Guftûgoya bikin çi em xwe yanî em wek xelkê Sûrî bi xwe bi xwe em wek xelkê wek xelkê Sûrî û rejîm em projeyek nivîsandî hebe em li ser rûnên û di serê wê de jî çareseriya siyasî yek ji tiştê me yê giring e ki em li ser bisekinin. Belê belê mamoste Derwîş eger Li Moskowê ev civîn hate lidarxistin. Çunka Moskow gotiye 10 kes jî amade bin em ê li dar bixin vê civînê. Baş eger hat lidarxistin û hin biryar yan jî hin guhertin çêbûn li nav Sûriyê de yan jî cîbecî kirin li ser erdê hûn jî wî demî winê winê mecbûr bin yanî teamulê li gel bikin yan jî çi winê xwe bidin alî. Ez dibêjim yanî Îtîlaf wê li li encamê civatê binere çi jê derdikeve. Eger em binerin civat tiştekî baş pêk bîne û civat bigihê biryarnî baş ji bo xelkê Sûrî, ji bo kuştina sekinandina kuştina xelkê, ji bo sekinandina xwînê, ez dibêm belkî em tê de bin ne tê de bin wê çaxê em ê Dam bikin û em ê li kêlekayê bisekinin, em ê Gelo ev ne derfetek e ji bo Kurdan ku herin kaxiza xwe pê deynin ser masê li wê derê li Moskowê? Ew derfet ji bo xelkê Sûriyê bi dereca yekê yanî bi rastî bi kaxeta Kurda bê mesela Sûrî çareser nabe. Yanî mesela Sûrî îro li cem xelkê ew a giring e kê Rewşa Sûrî bi tevayî çareseriyek jêr bê dîtin û di hundir wê jî Belê, belê gelek spas mamoste Selah Derwîş ji Stenbolê endamê koalîsyonê tu bi me re bûyî.